Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekî de derbarê girtin û revandina sê endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li devera Efrînê ji aliyê çekdarên PYD ve belav kir. Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku çekdarên PYD her yek ji Mihemed Henîf Mehmûd Mustafa ji gundê Mîrkana û Hikmet Kinco ji heman gundî û Arif Mihemed Elî ji bajarokê Mebata ji aliyên çekdarên PYD ve ji malên xwe hatin revandin û girtin. Herwiha Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekî de serbar kir ku PYD bi van kiryarên xwe jimareya girtî û endamên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di zîndanên xwe de bêhtir dike. Ew jî di demekî de ku pêwîst bû PYD girtiyên di zîndanên xwe de rêzgar bike. Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got ku di vî dema hestiyar de pêwîstiya gelê Kurd bi yekrêziya navmala Kurdî heye. û bi taybetî ku milletê me yê Kurd li Efrînê rastî êrişeke tund tê. Ev kiryarê PYD li dijî hêviya milletê Kurd e. Hevdijiyê hêviyên milleta û binpêkirine ji hestên wan re. Di dawî de Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ew kiryarên PYD şermezar kirin. Daxwaz ji PYD kir, dev ji wan kiryarên xwe berde. Hûtometên dor ji rastiyê arastî endam û alîgirên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd neke.